زیبونه ji aliyê civaka Kurd li Almanya ku daxwaza şiroveyê ji hikûmeta Alman dikirin derbarê nebelavkirina zanyariyên vîrosa koronayê bi zimanê Kurdî. Lê bersiv nedidan yan bêwate bûn. Niha ev doz bi fermî li hemberî aliyê têkildar hate vekirin. Me nerazîbûna xwe da xuyanî kirin. Çima zimanê Kurdî tineyê. Ev jî çend xalin baş giring di destê me dihene got mav didime em vê dozê ji xwe bikin. Dostê me heye Profesor Christian Maya ew jî rapora got ji mar şand ew rapor alîkar bû bi marê got bawerî dame got ev xalên di destê me dihene dijî vê Wîzareta Întegrasyonê got xalê me xurtin bi cîbên. Civaka Kurd li Almanya biryara xwe da got em vê Wîzareta Întegrasyonê bidin ber dadgeha hikûmeta Almanî. Mamostayeka zimanê Kurdî vê pêngavê giring dibîne ji ber lawaziya agahiyan bi zimanê Kurdî li Almanyayê. Ev helkefta ku Kurdîşkeman da Deutschland dest fikirin bi dilê min e ez gelekî pê razî me dilê min şaye bi rastî ez dixwazim dewleta Almanya ji bo netewa Kurd bi giştî ji bo zimanê me giringî bidin zimanê me jî. Ev e gelek ciyan da gazin tên kirin lê bes wextê fermî nebe fermî nebe mirov nikare tiştekî bike. Bes di nava zagonê dewletê bixwe da kêmnetew henin ku dikarin mafên wan henin zimanê wan were bikaranîn. Li gor mada sê ji yasaya xweguncandinê ya Almanî her komek ji netewiyan ol dikarin bi zimanê xwe fêr bibin. Lê carna bi hinceta ku Kurd bi Erebî, Farsî û Tirkî dizanin ev wezaret gelek agahiyan bi zimanê Kurdî nadin. Ev yek jî Kurdên Almanya dilgiran dike. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Zîgin, Almanya. Temaşevan înhêja bêguman sekna civata Kurd li Almanya seknek rast e. Li Almanya derdora 2 milyon Kurd dijîn ku zimanê Kurdî di babetekê wekî vîrosa korona de neyê bikaranîn ew nan nasîna hiqûqa demokratîk her weka hiqûqa Almanya bi xwe ye. Li Swêdê 120,000 Kurd dijîn ew 120,000 Kurd zimanê wan di her xebatekî Swêdê de serbest û azade hêvî darin. Almanya jî di vê babetê de biryareke rast bide û zimanê Kurdî di rewşên cuda de wekî zimanekî fermî li Almanya bê bikaranîn. Spas ku hûn bîner û guhdarîn.